Bi rapora Weqfa Koçberî û Piştgiriyên Mirovî li Diyarbekirê encamên hevdîtin û lêkolînên ku bi 20 zarok, 40 malbat, rêvebirên saziyên sivîl, partiyên siyasî, perwerdekar û xwediyên dibistanên taybet ku perwerdehiya zimanê zikmakî dane re hatiye kirin hat ragihandin. Tê de bal tê kişandin ku Tirkiye şerh daniye ser sê xalên Peymana Mafê Zarokan a Gerdûnî û ew jî dibe sedem ku pişaftina zarokan zêde bibe û zimanê xwe yê zikmakî nikaribin bi kar bînin û pê bijîn. Ana dillerini kullanma hakkı başta olmak üzere kendi kültürü. Seroka Rêvebiriya Weqfa Koçberî û Piştgiriyên Mirovî Çîğdem Ertek ku hemwext hiqûqnas e, balê dikişîne ku li Tirkiyeyê ji ber Tirkiye şerh daniye ser sê xalên mafên gerdûnî yê zarokan, zarok ji mafên xwe yên zimanê zikmakî û pêva girêdayî mafên xwe yên zarokatî bêpar mezin bibin. Zarok tên pişaftin, nikarin bi têra xwe xwe bigihînin navgînên ragihandinê û loma jî nikarin xwe baş pêk bînin. Çocuk haklarına dair en geniş, en Me di bîstê cotmeha 2020an de dest bi vê xebatê kir û me hem bi zarokan re hem jî bi saziyên sivîl, partiyên siyasî, malbatên zarokan, rêvebirên dibistanan, perwerdekaran, hunermend û kesayetên pispor re hevdîtinan pêk anî. Me xwest ku li ser mijara zimanê zikmakî û perwerdehiya zimanê zikmakî rewşa niha û bandorên ku dike û dîsa bandorên ku dibîne bi vê lêkolînê daneyan peyda bikin û pêşniyarên çareseriyê bigihînin. Bi taybet daxwazên zarokan ji bo me girîng bûn û zarok dixwazin bi zimanê xwe perwerdehî bibînin. Li ser medyayê zêdetir proje ji bo wan hebin û bi zimanê xwe xwe bi pêş bixin. Di raporê de bal tê kişandin ku her çiqas Kurdî û zimanê din yên li Tirkiyeyê tên axaftin, li Tirkiyeyê piştî 2010an perwerdeyî hatibe pejirandin jî bi taybet zarokên Kurd ji mafên xwe yên perwerdeyiyê bêpar mane. Ji 20 zarokên ku beşdarî lêkolînê bûne 10 ji wan hêj nizanin ku wek dersa bijarde bi Kurdî perwerdeyî tê dayîn. Heft ji wan ji bo perwerde bibînin serî lêdan kirine, lê bi hêncetên cuda pol nehatine vekirin û tenê du ji wan karîne bi Kurdî perwerdehî bibînin. Em dibistana xwe dixwazin. Dîsa tê ragihandin ku pêvajoya pêşketinên siyasî jî di perwerdehiya zimanê zikmakî ya zarokên Kurd de bandorên diyarker kiriye. Di lêkolînê de diyar dibe ku serdema pêvajoya aştî û çareseriyê de herî zêde baldariya zarokên Kurd çiye ser fêrbûna zimanê Kurdî û piştî 2015an jî her diçe kêm bûye. Tercîha me êdî zêde bi Kurdî nabe mixabin. Civaknas û nivîskarê lêkolîne Şêxmûs Sefer jî balê dikişîne ku Kurdî bi rêbaz û şêwazên berê heta vê serdemê hatiye. Lê nifşên nû ji ber şert û mercan zêdetir tên pişaftin, loma jî divê malbat bi hişyarî zarokên xwe fêr bikin, siyasetmedar zindîkirina ziman bikin wek armanc û li ser medyayê zêdetir xebat ji bo zaroka bên kirin. Berpirsiyariya dewletê heye di vir de ku dewlet berka xwe re nabe ser xwe. Yani çawa bacê ji gelê xwe distîne, mecbûr e wan fêrî zimanê wan jî bike û vêna taybet ji bo miletekî wek miletê Kurd ku li vê coğrafyayê li Bakurê Kurdistanê ku bi 10 milyona yani nêzîka 25 milyon 30 milyon insan behsa wan tê kirin ku zarokê wan hebin, divê vêna bi awayekî sîstematîk bike û danasîna wê bike. Meselen bêjin ji bo van dersên hilbijarte ku her sal Xwedê giravî ji bo hin polên mekteba ên dibistana tê kirin, ev danasîn heta ji wan tê nayê kirin. Ser ve dişêrin û digirin heta kesên dixwazin tercîh bikin ji wan dikin problem. Ji ber wê ev hemû problemin li ber me nin û ji bo çareserkirina wê malbat, saziyên Kurda, dezgehên Kurda, siyaseta Kurdî divê meselê divê pir ji dil be, ne zimanê Kurdî wek amurekê bi kar bîne, bi rastî zimanê Kurdî wek hebûneke Kurda be, yani dewamkirina neslên Kurda, nifşê Kurda be. Roj baş. Hêjayî gotine ku li Tirkiyeyê ji bo polên zimanê zikmakî vebibin divê kêmtirîn 10 kes serî lêdan bikin. Yên ku serî lêdan dikin divê kêmtirîn di pola pêncemîn de bin û pişt re jî divê mamoste hebe. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.